Heger çivîk hêlînên xwe li ser keviyên sînorên destçêkirî ava bikin, wê heyran sozên berbêketî ji çemê parçekirî binoşe û dengê heyranokên Tawisê xewnan di hemêza qulduman de binivîne. Wê çaxê wê zarokên êşê ji çemê parçekirî û keviyên destçêkirî birevin û ber bi stêrkên rijiyayî ve wê buxcika rêwitiyê hilgirin. Quldoman dilê zarokên xwe bi xweşikbûna xwe nazik kiriye. Ta bi awirekî wan digirîne û hêlma xecxecûkan wan serxweş dike bi hezkirina deşt û roberê gund. Guhdarên hêja Slav û Rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji gûşeya Tûrê Dapîrê ez ê derdora sih kîlometra ji bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Qulduman yê ku di salên çilan de hatiye avakirin. Guhdarên delal, berî her tiştî em ê lêpirsînê li ser wateya navê gund bikin. Û di lêpirsîna me de û li gor rêhspiyên gund ji me re gotin ku wateya navê gundê Quldîman ji Dûman hatiye û hinek dî dibêjin ku wateya wê ji nêçîra xelkê wê deverê ji ajalê bi navê Rûvî yê ku gelek qulên wan li wê deverê hebûn û xelkê wê deverê jî bi mebesta nêçîra roviyan agir di wan qulan de pê dixistin û doman ji qula derdiket. Û ew ajal neçar dibû derkevê. Wêneya herî balkêş ew domana ji wan qula derdiket di mejiyê xelkê wê deverê de ma û ji ber vê yekê navê vî gundî bû Quldoman. Jimara avahiyên gundê Quldîman 60 avayî ne. Ji bilî bi dehan malbata ber bi Herêma Kurdistanê ve çûne û piraniya xelkê gundê Qulduman ji van eşîran e, Ermedela, Melayî, Îsayî, Xêrika, Îsiga û her wesa Botyoga. Guhdarên hêja, rûberê çandiniyê li gundê Qulduman 750 hektar in û piraniya xelkê gund çandiniya nîsk û bîqya û kizbera û genim dikin û mijûl in bi xwedîkirina sewala. Sînorê gundê Qulduman ji aliyê rojhelat va sînorê Kurdistanê ye û ji aliyê rojava va Swêdiya Mehmeeliya ye û her wesa ji aliyê bakur va Tilxenzîr e û ji aliyê başûr ve Swêdiya Mihemed Diham e û ji aliyê xwendinê ve dibistanek seretayî heye û derdora deh zarokan tê de fêrî xwendinê dibin û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind derdora 40 xwendekarên zankoyê bi cudeya beşê xwe ve peyda dibin. Guhdarên hêja em giyan dawiya xeleka xwe ji goşeya Tûrê Dapîrê ta xelekeke dî û gundeke dî bimîn di xêr û xweşiyê de.